Xweda Azze ve Celle ji bona xatirê meha Şe'banê û Recebê û xatirê meha Remezanê me li cenneta xwe komkirin bidê. Misilmanê ezîz rokê li bajarekî hîkayeyê ama di hîkayê de em dikê eslê negerin. Va hîkaya rast e ne rast e ewa ji me re negerek e. Di hîkayê de em dikê feslê bigerin. Yanî hîkaye ji me re çi dibêje? Ji nefsê xwe re em dikê mesajekê ji hîkayê ji me re hatî gotin bistînin. Li bajarekî qiralek heye ew kurê xwe tenê ya şemîştiwine. Ku kur hinekî xort diwê bi fehm diwê ji bavê xwe re dibêje bavo tu dibêjî ez qiralê vî bajarî me. Xênceyî min û te kesek li vî bajarî tune. Xatirî xwe ji bavî xwe dixwaze ku dikeve rê dikê herê, bav li pêrgînê ban dike. Kurê min, lawê min, hele were were. Te xêr e bavo, ku niha hinekî din tu mezin biwî, ez dikê te ji vî bajarî re bikime baqane. Kur şaş wê, bavo tu dikê min baqanê çi bikî? Ez dikê te edaletê baqanikime, baqanê edaletê. Bavo diwêjê, ku ez bûme edaletê baqani, ma li vî bajarî li vî memleketî kesekî ez kaşe ber yarxiyê kim heye, kesekî ez hesê bi jê pirs kim heye, kesekî ez rakim mehkemê heye, bav diwê na. Ê diwê ez dikê baqanê kê bûme, ez dikê edaletê baqaniyê kê bûme? Kurê min diwê ku tu hinekî xort bûyî, tiye baqanê nefsa xwe bîye, tiye nefsê xwe kaşe ber hesêb kîye. Misilmanê ezîz, hesabê tewrî mezinî giran hesabê merayî bi nefsê mera re ye. Em hesabî her kesî dikin li ser rûyê dinyê. Cîranê me em hesabî cîranî xwe dikin. Em gazincê ji nefsê her kesî dikin. Em lomê ji her nefsê dikin. Em kêmayî qusûrê her şexsî tînine pêş çava. Ama em kes lomê ji vê nefsê xwe yê gunehkar e asî nakin. Hesabê tewrî zor hesabê tewrî giran ku merin nefsê xwe kanwê kaşe ber hesêb ke. Hesabê bi nefsê re tê kirin hesabê tewrî giran e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje berî ku hesaba nefsa we li meydana mehşerê werê kirin hûn li dinya fanî hesaba nefsê xwe bikin semedê ku li dinya ebedî li axîretê hûn rehet bikin. Ew kesê hesabê nefsê xwe li ser rûyê dinyê bikin. Ew kesê ku berî Rebbê Alemê Ezze ve Celle nefsê wana kaşe ber hesêb ke, ew kesê ku nefsê xwe bi destê xwe kaşe ber hesêb kin, hesabê wanî axîretê dikê qolayî bo wê ye. Ewana dikê li axîretê rehet bikine. Misilmanê ezîz, meheke mibarek e li pêşiya me, navî wê mehê meha Remezanê ye. Remezan mîvanekî mezin e, xerîb mayê, me bîre wî mîvanî kiriye. Ku niha Remezan Sweda li me bû mîvan, gerek di Remezanê de em her kes muhasaba vê nefsê xwe yê asiye û gunehkar bikin. Vê rind zaniwin, heya ku em muhasebê vê nefsê xwe nekin, lomê ku em ji xelkê dikin, Heya ku wan lomane em ji vê nefsê xwe nekin, em nikanin xwe derxine pakiyê, em nikanin xwe çê bikin. Binêrin Yûsuf eleyhî selam pêxemberek e. Di sûreyê Yûsuf ayetê 53 de bi zimanê Hezretî Yûsuf eleyhî selam Xweda Ezze ve Celle wanî diwêje, Yûsuf şorê dike di Quranê de. Ve ma uberri'u nefsî Ya Rabbî ez nefsê xwe nikam derxime temîziyê, ez nefsê xwe nikanim derxime pakiyê. Nefs tim dixwaze xwe derxê pakiyê, ama nefs birakê şeytên e. Nefs dijminê însênî tewrî mezin e. Înnen nefsel emmarete bîssûî îlla ma rahîme Rabbî. Ya Rabbî ew nefsê ku te rehm lê kirinî ewan ne tê de. Nefs tim berî me re didê xerabiyê. Nefs tim berî me re didê qûçeke bilind, didê aqabê. Hezretî Ebû Bekîr, Xwedê jê razî bê. Ku em dibêjin Hezretî Ebû Bekîr, gerek em wa carekê bisekinin, paşê em şorê bikin. Ku Xweda Ezze ve Celle xêncey pêxemberê me ku pêxemberekî dibişanda ser rûyê dinyê, ew pêxembera dikê Hezretî Ebû Bekîr biya. Rabbê Alemê Ezze ve Celle li meydana mehşerê, Ku îmanê Ebû Bekîrê têkê mêzînê rastê. Got îmanê ummetê gî tevi têkê mêzînê çepê, mêzînê rastê dikê giran bi wê ye. Ebû Bekîr xwedî îmaneke wanî ye. Rokê bi çûkekê va dinêrê. Çûk li ser wî telayî difirê ser telayî din. Bi xwe xwe ra dibêjê, Xaskiya ez li şûnê vê çûkê wî ama. Jê pirs dikin çira ya xelîfê misilmana? Got ez li şûnê vê çûkê wî ama. Qene li meydana mehşerê dikê hesabê min tune wîya. Dinêrê rokê deveke gihê dixweye. Bi xwe xwe re dibêje, Xaskiya va gîhayê ku niha deve dixwey, ez ew gîha wî ya ma. Çira ya xelîfê misilmana? Hesabê gîhê tune. Hezretî Umer Xwedê jê razî bê. Hezretî Umer peyakî wergî mezin e ku eleyhî selatû weselam pêxemberê me diwê, Ey Umer! Riyê ku tu tê re dimeşî, şeytan di wê riyê re nikanê bimeşê. Ku şeytan çav li te dike, şeytan riyê xwe diguhêrê ey Umer. Em qalê însanekî wanî dikine. Hîro em qalê edaletê Hezretî Umerê dikine. Hezretî Umer xelîfê misilmanay rokê dibêje, Dibê ya Rabbî li meydana mehşerê, Ku gunê min û sewabê min nolê hevdu werin se, ê tewrî mezin ez im. Ê tewrî mezin ez im diwê. Hezretî Umer wiqasa xêr kiriye, wiqasî însanekî mezin e ku darê mal berî raketina şivekê dikê dest xwe û li çongê xwe de lê dixê. Diwê bêje ey Umer bêje, te hîro semede Xwedê çi kar kir? Tu semede dinyê pir şixulî. Pekî te semeda Xwedê çi kar kir? Misilmanê ezîz, wextê ku em jî dikê xwe di nav ciyê xwe de dirêj kin, hele em jî carê ji xwe pirs kin, Ez Swêda nimiya Swêda rawûme, min semeda dinyê viqasa tişt kir, ku hîro çi karî me hewûse, cotê me hewû, Heywanê me hebû, got çî me hebû se? Min karê xwe gî qedand. Pekî ew zatê ku van nefesa dayî min, semede Rebbê alemê ezze we celle min çi kir? Em her kes vê hesabê ji nefsê xwe pirs kin. Semede dinyê em pir zêde dişixuline. Di nav we de ê tewr zêde semede dinyê dişixulê jî ez im. Xwedê nefsa min û nefsa we giya îslah bike înşellah. Em bûne esîrê nefsê. Me guhê xwe pir zêde da nefsê. Semede wê jî em heqîqetê Îslamê nikan bibîsine. Azana Muhemmedî tê xwendin, em azanê nabîsin. Qur'ana Kerîm tê xwendin, em kelamê Qur'anê nabîsin. Em heqîqetê Îslamê nabîsine. Xoce efendi li minarê azanê dixûnê ye, rabin di wê rawine nimê, Heyye alel-selah, rabin li huzura Xwedê bisekinin, Heyye alel-felah, nimê semede we felah e, semede we xelasî ye rawin nimiya xwe bikin. Em pirrek wê azana Muhemmedî em nabîsine. Eynî tê guhê me ama guhê me dengê azanê naşînê id nav aqilê me. Aqilê me wî navî wî dengî ji hev derê naxêye. Ku em bûne esîrê nefsê me pir tişt nikamûn bibîstana. Rebbê alemê ezze we celle li meydana mehşerê hesabê her tiştekî dikê ji nefsê me giya pirs bikêye. Li ser rûyê dunê ku me çi kiriye se, kêm û zêde, ku me çi kiriye se dikê her tişt werê pirskirin e. Ehlê cehennemê sirê ku dikevine cehennemê bi xwe xwe re diwêjin, We qalû lew kunna ew nesme'û We qalû lew kunna nesme'û ew ne'qilû ma kunna fî eshabî se'îr. Wextê ku ewana di arê cehennemê de dişewitin, diwêjin ku me li ser rûyê dinyê me heqîqeta Xwedê nebîst, xweskiya me jî ew heqîqeta bihîstiwiya, me guhê xwe dawiya wê heqîqeta Îslamê. Wana guhê xwe nedane heqîqeta Îslamê, de'wa Rebbê Alemê, semede wê jî fî eshabî se'îr, ewana di arekî mezin de dişewitine. Rebbê Alemê me ji wî arî sitar bike, muhefaza bike. Rokê yekî zengîn e ku dikeve doşegê mirinê, ji zariyê xwe re diwêjê ku sê çar pênc kurê xwe hene. Şevê sifteh wine yek li teniştê min di mêrzel de rakevin di tirbê de. Kur bi çavî heva dinêrin. Şevê sifteh em kê kî di teniştê bavo de rakevine. Ku bav wefat dike mîrateke xwe pir e mezin hey. Em yekî bûnin, em nîvî mîratê bavo bidine wî, bira şevê sifteh. Di kêlekê bavo de di tirbekê de rakevê. Dinêrin feqîrek li ser qûçekê li ser çiyakî peya di wê ye. Hinekê darê xwe kom kirine. Hinekê qirşiye li piştê ne darine cem wî. Filan kes, em kurê filên kes in. Tu çi karî dikî? Walla ez hembalekî Xwedê me feqîrek im. Win diwinine ancax ez ê rizqî zariyê xwe li qûça bi dara komkirinê temîn dikime. Ku tu şevekê werî li tenisê bavê me rakevî, em dikî îşev bavê xwe di erdê kin, em ê nîvî mîratê bavê xwe bi te dine. Ew şexsa temam diwêjê ma tiştekî ji vê xwestir hey, şevekê ez ê di tenisê bavê we de rakevim. Wa pirçê qiştiya di piştê xwe çe dikê, ayelan diwê bavê xwe erdê kin min jî di tenisê wî kin. Bavê defin dikin, heriya bavê çe dikine ser, ji wî re jî tirbe kolane çend dara didine ser, hinek heri jî çe dikine ser tirbê wî, de tu hîşev li cem bavo we. Ewa di wê tirbê de zariyê xwe wê de sekinîne, çav xwe re dikine. Wê şevê di tirbê de ma, siweda tên heriyê ser radikin, texta radikin, desta dirêjê dikin de derkeve diwêjê. Hema wê şevê çi bîye? Wê şevê hîkayeyê di wê melek hatin ku dikê kaşe ber hesêb kin, nihêrîn yekî sax e yekî mirî ye. Helemberê hesêbê ji vayî sax pirs kin, î mirî qolay ye. Hesêbê jê pirsikine. Saetekê du saeta hesabî wî benî jê pirs kirin. Hele bêje te perê vî benî li kê derê qazemîş kir? Te va bena ji kê derê hanî? Tu bi vî benî çi karî dikîye? Jê pirs kirin, jê pirs kirin. Wî xwe da, xwe da. Govana siweda heri ser re rakirin. Xwe ji tirbê çe kir û riviya. Êdî jî li pêrgînê riviyan hele mere, mere te xêr e tu diriviye. Hele yela em dikê nîvî mîratê bavo bi te dine. Min ne lazim e mîratê bavî we. Ez ê tiştekî naxwazim. Min nikanbû şeva çûnî di tirbê de hesabî vî wêrîsî hesabî vî benî bida. Ez nikam hesabî mîratê bavê we bidim. Herin bira mîrata bavê we tev ê we wê. Hîkayeke ama ji vê hîkayê em jî ji nefsê xwe re şîretekê jê derxin. Got me çi kiriye se em dikê hesêb bidine. Ama got we di riyê helal de qazemîç kiriye se, got we helal heramiyê dîqet kiriye se, we herami teve rizqê xwe nekiriye se, Metirsin, hesabî we dikê qolayî bo wê ye û ku di heyatê we de nimê heye se, metirsin dikê hesabî we pir qolayî bo wê ye û vê jî rind zaniwin, cenneteke bê nimê tune. Ew kesê nimê nekin cennet semede wan tune. Cennet bi nimê dest me ra dikevê. Cenneteke bê nimê tune. Cennet ney erzan e. Ew kesê hesabê nefsê xwe li ser rûyê dinyê bikin, qapiyê cennetê li semede wan dikê li bin rûyê dinyê werê vekirine. Ew kesê di nimiyê xwe dîqet bikin, di navê nimiyê xwe de kêmayî û qusûra derxin deynine hêlekê. Nimiyê xwe nolê Xwedê xwestî îqame bikin se, dikê hesabî qebrê de. Sual û sorgiyê qebrê de semede wan dikê qolayî bi wê ye. Misilmanê ezîz, nefseke me giya hey, ew nefsa dijminê me ye. Semede vî dijminî mezin em gî hişyar biwin, em xwe kome hevdikin, em şîreta li hevdi bikin. Berî ku em gazincê ji nefsê alemê bikin, em gazincê ji nefsê xwe bikin. Nola Yûsuf eleyhî selam gotî, Nefsê her kesî tim xwe derdixê pakiyê, wî gomlegî gemarî tim ser xwe re dişeqitînê. Halbûkî ku kêmayî û qusûrek heyse, kêmayî û qusûrê tewre mezin a me ye. Ku car cara li vê derê em xutbekê dixwînin çend şîreta dikin, Ku ez derdikevim darme malê filan apoyî filan şexsî, çito bû xutbe? Yaw xocam te qale vî şexsî hanê kir. Halbûkî ew kêmayî qusûrê di xutbê de hatinî gotin gî tev li ser nefsê wî hene. Ama kes wa kêmayî qusûrê di xutbê de tê gotin ra nakê ser vê nefsê xwe. Em her kes rakire ser nefsê xwe. Welle eynî xoce efendi dibêje ama va kêmayana tu di nefsê min de tune ne. Wellehî kêmayî di nefsê me giya de heye, em nefsê xwe temîr bikin bi destê xwe înşellah. Berî ku rojiya Remezanê were em hinekî hişyar biwin, ji xwe re ji rojiya Remezanê re programekê çêkin. Di vê rojiyê Remezanê de ez dikê cixarê biterikînime. Ku ez li cemaata rû dinim bê hemdî xwe, zanebûn nezanbûn. Ez şorê birayê xwe yî misilman dikim, ez te'nê xwe bi misilmana dikim, firêna devî min tune, di vê rojiyê Remezanê de ez dikê zincîrekê kaje devî xwe kim, ez dikê rojiyê bes bi zikê xwe û gewriyê xwe tenê girtin nedime, di rojiyê de ez dikê xwe temîr bikime, ew kêmayî û qusûrê di nefsê min de heyî, ew ehlaqê ku Xwedê û Pêxemberê Xwedê jê hez nekirî, wana ez dikê ji heyatê xwe derxim deynime hêlekê, wana têkime binî nigê xwe pêlêkim û ez dikê ji xwe re sayfeke pak vekime. Vê rind zaniwin, heger win tobe bikin se, ku guneyî we çiqasî mezin di wê bira bi wê guneyî me ra ji tobê me ra nemesire. Gote tewbeyî nasûh kir, gote got ya Rabbî careke din ez ve nagerime vî guneyî. Vegerandinê wî guneyî gote nolê vegerandinê êrê dîse, hate ketiye nav êre, hate careke din ew guna kiriye. Gote guneyî xwe werga dîse, gote tobe kir, got çavê te şil bûn se, guneyî te çiqasî mezin di wê bira bûyê. Bira guneyî te faîz bê, bira guneyî te zîna wê, bira guneyî te araqi wê, bira guneyî te bêbexti wê, bira guneyî te dizi û derew bê. Got çi di wê sebira bûyê? Got te tobe kir, got tu poşman bûyî, got tu şewitî, tu gunê ji tobê te mesir tune ne. Hema tu tobe nakîye, got tu gunekî dikîye, tu gunê xwe giya çûk diwînî diwînîye, tu gunekî çûk diwînîye û tu di wî guneyî de israr dikîye. Ew guneyî ku te tê de israr kirî, ew guneyî ku te ji xwe re kirî ehlaq, çiqasî gunekî çûk di wê bira bû wê, rind zaniwe gune ji wî guneyî mesir tune û vê jî rind zaniwe ey misilman her gunekî de riyeke ku me ra di wê kufrê heye. Xweda Ezze we Celle gunê me giya af û mexfîret bike, berî ku hesaba me di qebrê de û li meydana mehşerê were kirin, li ser rûyê dinyê bi nefsê re muhasebekê kirinê bike nasîbê me giya. Rabbê Alemê Ezze we Celle van nesîhet û şîretê min kirinî berê bi nefsê min girtin bide, paşê bi nefsê we girtin bide înşellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm. Elhamdulillah, elhamdulillah, innel hamdelillah. Elhamdülillahi hamden tayyiben kesiren mübareken fih. Mil'es semavat ve mil'el ard ve mil'e me şa'e min şey'in ba'd. Subhanehu subhaneh ma a'zeme şaneh. Elhamdülillahi nehmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'da. Emma ba'du feya ibadallah Usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve taatih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu lev kunna nesma'u ev na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Sadakallahul azim.